Dema we xweş temaşewanên hêja û bernameya me îro dengê dîrok çanda kurdî da û ez ê dîsa bernameyekê û berdewamiya bernameya çûyî ez ê we re pêşê bikin. Mijara bernameya me û dîroka û bezîrganiya Kurdistanê û bandora wê li ser siyasetê îro û beşa û çarem ez ê ji we re û pêşkêş bikim. Di beşa yekem, duyem, sêyem de û ez piranî li ser bezirganiya sînorê Bakur, Rojava û Rojhilat û Başûra Kurdistanê û nefta Kurdistanê bisekinîm. Di wê bernameyê de ez ê dîsa behsa û bezirganiya di ku navbera dewleta Îran, Iraq, Tirkiye û Kurdistana Başûrê û bikim. Bernameya sêyem de navbera Îran, Tirkiye û Iraq û dewleta û federal ya Kurdistanê li ser bezirganiya sinûr hat kirin, karê gelê Kurd û çi bû û bernameya îro jî li ser dewleta federal ya Kurdistanê û dikare bi gel dewletê kolonyalîst re bezirganiyê bike an na. Û ger bezirganiyê bike pîvana wê çi ye û faydeya gelê Kurd û çi ye û ez ê bi ser wê û bisekim. Di destpêka bernameya me de ez ê û ji we re behsa û meha tîrmehê bikim ki rojê û reş û dîroka Kurdistanê de hene. Belê 31ê û tîr meha 1983an û îro 43 sal berê û rejîma Saddam 8000 Kurdên û Barzan û Başûra Kurdistanê û birin û saxî bin û çölê Iraqê da û ew weşartin û qetil kirin. Ew bû destpêka komkujiya Enfalê. Ez wê û qatliyama rejîma Saddam a dewleta kolonyalistê Iraqê û tundî û şermezar dikim. Em şehîdê Barzan û Enfalê bi rêzdarî jî bi bîr tînin. Dîsa îro di sala du em bêjin 10 sal berê û komkujiya û Şengalê pêk hat û Kurdên hat serê Kurdên Êzidî. Di salvegera komkujiya Şengalê de de Kurdên Êzidî ra dibêjin fermana 73. Sêyan her sal û sê tebaxê de û her çar parçeyê Kurdistanê û cîhanê de û tê şermezar dikirin. Em dizanin ku de ew komkujî ya hovane û carek dîn êşên Êzidiyan û derxist holê û cihê xwe jî newa rûpelê û dîroka Kurdistanê de û girt. Rêxistina hov cinavêr û nemirovane ku li Sûriye û Iraqê di bin navê Dewleta Îslamî ya Iraq û Şamê yanî DAIŞ derket holê di Xizîrana 2014an de û bajarê Musulê dagir kir piştra sêyê Tebaxê û Şengalê û armanc kir û komkujiyekê mezin pêk anî. Di êrîşa hovaneya û li ser navçeya û derdora wê de Kurdên Êzidî lê dijîn bi sedan Kurdên Êzidî bi komî hatin qetilkirin û zêdetir jî 6000 kes û jin û zarok û dil hatin girtin. Bi sed hezaran Êzidiyan ku ji êrîşê rizgar bûn û xwe spandin Çiyayê Şengalê, Herêma Kurdistanê û Rojavaya Kurdistanê. Bi hezaran ji wan ji kampên Herêma Kurdistanê hêj niha jî dijîn û hezaran jî çûne Ewropayê, Amerîkayê û dinyayê belav bûne. Min îro li ser Facebookê nivîsekê hevalên xwe Hüseyin Turan xwend dibêje ku eger dewleta te tunebe jin û. Û zarokê te şevekê de di ser digirin û diwên hatin rewandin û bazara bihata firotin. Bi rast e. Mirov nikare tiştekê dî bibêje rastî. Ez ê li erîşa hovaneya DAIŞ'ê û şermezar dikim û ji malbatên birayên me yên Êzîdî yên şehîd re sersaxî dixwazim. Bila serê wan sax be û bila Kurdistan sax be. Em nikarin tiştekî dî bêjin. Berê em niha temaşevanê hêja em zivirine ser bernameya xwe. Di bernameya Davî de di dema behskirina xanenîşên û kermandê li Kurdistanê min behsa çêrûka welatiyekî çînî û li ser û damezrandina û saz karsaziyekê û Kurdistanê û Kurdan kir. Li wê dawiyê de bernameyê de pirsgirêk derket min nekarî ez biqedîm. Ji ber wê yekê divê ez carekê din behsa wê bikim. Û hevpeyvînê welatiyekî Çînî ku li Kurdistanê bi cih bûye û balkêş e navê wê Ekîn Yu ye. Ekîn Yu ku li Çînê hatiye Herêma Kurdistanê û li vir nîzam ava kiriye û dibêje li Çînê derfetên û gelek kêm bûn, derfetê kar gelek kêm bû dibêje. Mûçeyên mûçeyên karkeran pir kêm bû. Ew qas hindik didan ku debara jiyana xwe pêk anîn pir zehmet bû. Ez di tevahî jiyana xwe de bi karên pir dijwar re xebitîm. Ciwanên îroyî nikarin bi rehetî jî bixebitin. Ekin Yu bi rexneya xwe berdewamî jî dibêje, Kurd ne kedkar in. Li welatê me ji bo nanekê 10 kerpîç hilgirtin. Loma em qedrê pere û tiştan dizanin. Bi sedan kesên wek me ji bo debara xwe bikin hatin Kurdistanê. Û piraniya mirovan li vir ji bo pereyên ku ew qas dibînin û naxebitin. Wê got, Pêwîst e ku rêz û xebata û kedkarê Çînê û were girtin ku Çînê hatiye li Kurdistanê û nizam saz kiriye. Min çima behsa we û xebera welatiyê Çînê kir? Ji ber ku li gorê çavderiyekê biyaniyek Kurd ji bo pêştebirîna welatê xwe têra xwe kar nake. Mûçeyên wan baş in jî lê naxebitin. Heger li welatiyek wek Kurdistanê li dewletekê û dewletekê ne serbixwe ye, li meaşê karkeran jî Çînê zêdetir be, divê li ser wê yekê baş bifikirin. Her wiha li Rojhilata Kurdistanê ji bo ji kolber 12 saetan ji çiyayên kelopêlan tînin û dibin û tenê 10 û 12 dolaran qazanc dikin. Li Başûra Kurdistanê hindek kes beyî ku li dixebitin ji pereyê petrolê mûçe distînin. Ew rewş ji bo Kurdan karesatekê mezin e. Ciwanên Kurdistanê diçin Ewropayê û Amerîkayê karkerên biyanî jî tên li Kurdistanê dixebitin. Li vir diyar dibe ku hinek Kurd ne kedkar û hilberinê dûr in. Karkerên ji welatên derve tên Kurdistanê û ciwanên Kurd diçin Ewropayê û jiyana paneberî dijîn. Li derve bi milyonan Kurd hene. Ji wan 120 wan penaberê siyasî bin jî 180 ji ber sedemên aborî û derve ne. Ger. Kurdên Başûr ên li Ewropayê, Amerîkayê û lê derve dijîn wegerin welatê xwe hilberinê bikin, ew xebat bi wê bibe bingehekî avakirina dewletekê serbixwe. Eger em ji welatê xwe yê bihûşt bihûşt derkevin û bên derveyî welat, êdî Kurd welat namînin. Wek jî armanca dewletên kolonyalîst jî ew e ku Kurdistanê derkevin, Kurdistan bê mirov yanî bê Kurd bimînin. Gelo sûcê hikûmeta Kurdistanê di wê yekê de heye ku Kurd xortên Kurdan Başûrê Kurdistanê koçê Ewropayê û Amerîkayê dikin û li vir penaber dijîn. Ger sûcê hikûmeta Kurdistanê bi hebe û kêma divê ew kêmasî bên ser rastkirin. Dema ku em dîroka cihûyan dikolin, cihûyan biryara avakirina welatê xwe dan û wegeriyan welatê xwe. Ji bo hilberdin, parastina axa xwe, avakirina welatê xwe bi şev û roj û xebitîn. Cihûyan axa xwe ya ku wêran bû, çûl bû kirin bihûşt. Salên berê Kurdan pesna xwe dida ku Kurdistan bibe Dubayî. Lê Dubayî karker ji derve têne anîn, derve tên, dixebitin. Erebê Dubayê naxebitin. Tenê petrola wan heye. Lê rojekê ku petrol biqede dê ku her kes birçî bimîne. Dubai û gelek welatê Ereban û an din Erebê dewletê Erebê an yên din aliyê xezayî jêrzemînî yanê bin erd û avê de weke Kurdistanê ne welatên dewlemend in. Dîsa ger em biborin ger em Singapûrê wek mînak bigirin, Singapûr di 1965 an de ji Malezyayê û serxwebûna xwe li dest xist. Singapûr piştê ku ji Malazyayê weqetiya neçar ma ku pirsgirêkên wekî bekariyê girseyî, kêmbûna xaniyan û nebûna çavkaniyê xezayî yê wekî erd û neftê re mijûl bibî. Çavkaniyên wê yên petrol û jêrzemînî yan bin erd yên wekî Kurdistanê tune ye. Ji bo ku têra xwe bike giranî da perwerdehiyê gelê xwe perwerde kir. Stratejiyên aborî yê Singapûrê di navbera 1960 û 1999 an de bi navînî 108 mezinbûna rastin encam da. Piştê ragihandina serxwebûnê di sala 1965 an de berhemên wê yanî malên wê yê çêdikir û em bijin ya neteweyî bi rêjeya salane ya navînî 109.5 mezin bû. Loma jî divê Kurd Dubayê nekin mînak. Berevajiyê wê divê welatên ku dibi berdewamî dixebitin hilberinîn û dewlemend dibin bişopînin. Em mînakê dî bidin li Swîsreyê ku ji welatekî herî dewlemend ê cîhanê ye, dewlemendiyek bin erdê tune. Her kesê Swîsrê hay û ji kar û berpirsyariya xwe heye. Yanî li dibistanê de ji her qadê de ewil hemwelatiyê xwe hînî berpirsyariyê û hezkirina welatê xwe dikin û didin nîşan wan. Giringiya perwerdeyê li vir derkewt pêş. Kesên ku nexebitin. Kesên ku nexwende bin ji welat û cîhanê hez nakin û naparêzin. Li ser wê mijarê tên perwerdekirin. Her sal Swîsreyê nêzîkê 60 milyon turîst ji ber xezaya dewlemend û bedeviya wê tên Swîsreyê. Kesên ku nexebitî jî maaşê nadin wê. Nebûna dewlet nebûna dewletbûna Kurdistanê de pêşketina aborî di rolekê mezin dilîze. Belê rast e. Birîna bütçeya Kurdistanê bêguman û aborî felç kir. Û wextê û dema û Nûrî Malikî de. Heta niha dema ku bütçeya Kurdistanê ji aliyê hikûmeta Iraqê re hate birîn, hikûmeta Herêma Kurdistanê tenê dikare mehane 350 milyar dînar yan nêzîkê 290 milyon dolar diketin ji bo mûçeyan terxan bike. Eger welatekî wek Kurdistanê bi av û xezayê de dewlemend bi kar neyîn, ji tenê bi dahata petrolê bijî di pêşerojê de bibe karesat, bide felaket afetekê mezin. Piştê 20 salan li wê li Ewropayê, Amerîkayê, welatê din li cîhanê bikarbîna petrolê bê qedexekirin. Divê Kurd xwe ji wê re amade bikin. Divê hikûmeta Kurdistanê giranahî bide ser bikaranîna xezayî û ji bo berjewandiya mirovatiyê û li ser enerjiya wêjenê. Ez ê bernameyekî dî dam ji bi ser wê ji bisekinim. Li gorî agahiyan li sala 2017an de ji Herêma Kurdistanê rêjeya bekariyê derdora 15% bû. Ez bêjim niha sed û ber krîzê niha 120 heye. Û ji hejarî yanî feqîrî jî derdora em bêjim 15% bû 2017. Lê îro ez bêjim bûye 118. Dîsa jî rêjeya bekariyê û feqiriyê li Kurdistanê ji Tirkiye, Îran, Iraq, Sûriye û hinek welatên cîhanê baştir e. Di dema şerê DAIŞê de dubare darkirina Kerkûk û navçeyên nakok yê li aliyê Iraqê we hejmara penaberên hatin û Herêma Kurdistanê 106% zêde bû. Ew jî kê piçek aboriya wê û xurak kir. Belê em zanê. Li vir em li ser kebareya bezirganiya di navbera aboriya Başûra Kurdistanê û Îranê bisekinin biçin. Di salê dawî de qebareya bezirganiya transîtê ya ji 7 deriyên sînor ê navbera Herêma Federal ya Kurdistanê û Rojhilata Kurdistanê yan bêjin Îranê kêm bûye. Ji ber ku hemû deriyên sînor ne fermî ne. Lê ewa yek sedem e, ev sedema û sereke nîne. Li dirêjahiya û dîsa û 650 kîlometre sînorê di navbera Herêma Kurdistanê û Rojhilata Kurdistanê yan Îranê de 7 deriyê sînor hene lê sê wan tenê nav netewî ne. Ew ê dî û nîv netewî ne. Em bêjin ji bilî deriyên Hecî Omeran û ên navnetewî deriyên Başmaq, Pervîzxan û Şûşme, Seyranbend, Pişîte û Kelê yên nîvfermî yên sînorê hem ji bo geştyariyê hem jî bo bezirganiyê û xizmetê dikin. Di salên dawî de xebareya bezirganiya navbera Îran û Herêma Kurdistanê ya di salane gihîştiye. 4 û heta 5 milyar. Lê di sala 2023 an de par ew reqem daketiye û 2.4 milyar dolarê. Çima? Yanê hinek ketiye belê. Hejmara hinardekirina yanî îxracat, transît a ji navbera ku di aliyan de û 4 û heta 5 milyar dolar e. Wek mînak berê 40% hinardekirina yanî û îxracata Îranê ji bo Iraqê rêya Herêma Kurdistanê dihat kirin. Lê ew rêje jî daket û ji 120. Sedemên serekê yên vê yekê ew in ku hikûmeta navendî ya federal ya Bexdayê tirsa wê yekê hebû ku Herêma Kurdistanê, Herêma Federal ya Kurdistanê di paşerojê dewlemendtir bibe û warê aboriyê de têra xwe bike û serxwebûna xwe ragihîne. Ew tirsa wan hebû. Ser wê yekê encama hin rêkeftinên ku ji bin Îranê de hatiye kirin ku derbasbûna kelûpêlan di gumrukên Herêma Kurdistanê de kêm be. Ew biryar bi awayekî ne awayekî fermî lê li ser esasa dijminatiya weşartî ya hemberê Kurdan hatin girtin. Heman peyman di Tirkiyeyê re jî hatin kirin. Ger deriyên sinûrê yên nîvfermî bên fermîkirin wê qêbareya ya benda bezîrganiya salane bigihêje 10 milyar dolaran. Lê ew ê tu carê û wê nakin ew. Ji ber ku dewleta Îranê dewletekê Kurdistanê ku ji warê aboriyê de bihêz û cîranê xwe naxwaze. Belê û Herêma Kurdistanê çi hinardeyî yanî îxracata Îranê diketin û çi Îranê re derveanîn yanî îthalat diket em biçek bibûrin em biçek bi ser wê û bisekinin. Niha sekreterê û Encûmena Bilind a Herêma Azad a Taybet a Aborî ya Îranê ez dibêjim navê wê Hucetullah Abdulmelek par yani 2023 an de daxuyaniya xwe ya Suleymaniyê diyar kiribû ku ew dixwazin têkiliyê aboriyê bi Herêma Kurdistanê pêş bixin û got, Kurdistana Iraqê di warê aborî de dibe qonaxekê aboriya herêmê. Em dikarin ji vir berhemên yanî malên ku ji Îranê tên hilberandin yanî îxrackirin hinardeyî welatê cuda yên herêmê bikin. Li gorî daxuyaniya wê berpirsê Îranê bi taybetî bi dibêje kî bi taybetî bi wekirina fermî ya Herêma Azad Banê Merîvanê li ser sinûrê navbera Îran û Kurdistana Iraqê dibe ku çend hefteyan de bi ji asta 6 milyar dolarî derbas bibe bêjin. Derfetên veberhedanên da bibin li herêma bezirganiya azad yanî bêjin herêma serbest a aborî. Ew ê karibin berhemên yani malên ji Kurdistana Iraqê çêkirin û bifirûşin an jî hinarde bikin welatên din ê herêmê. Bêje ki ewa û berpirsiyê Îranê dibêje ewa ew bezirganê ha 20 sala mafiyeta bacê û mafiyeta gumruk ya daîmî zûd vedigerin. Yani çi tê de çi wateyê bêjitin ew bezirgan 20 salan da. Ew ê tê bezirganiya bikin bacê nadin. Li ser wê yekê li gorê daxuyaniya berpirsên Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjin ku bi herêma bezirganiya azad re rêjeya bezirganiya navbera Kurdistanê û Îranê salane dibe 6 milyar dolar. Daxuyanî da. Helbet di vir de mabet ew e ku Îran dixwaze dewleta federal ya Kurdistanê wek pirekê bi kar bîne ji ber ku ji ber ambargoya Îran û nikare kelûpêlên xwe bişîne welatên herêmê. Li vir faydeya Kurdan çi ye an jî çi qas e û bi rastî jî em nizanin ew hikûmeta Kurdistanê wê dizanitin û karê wan hebitin em nikarin û tiştekî ji wan bêjin ew bezirganiye berê. Îran dixwaze bezirganiyê ku dixwaze bi dewleta federal ya Kurdistanê re bike lê însiyatîfa wê dabe. Însiyatîfê ne ya Kurdan dabe. Ji bo wê jî dijî Kurdistanê caran jî kiryarên terorîst dike. Em mînakekî bidin. Wek mînak karsazê Kurd Pêşrav Dîzayî ku di şazdehê çileya 2024 an de îsal di mûşekên balîstîk ên Supaya Pasdarên Şoreşa Îranê yên li ser Hewlêrê mala wî de hat armanckirin û li gel pitika xwe ya yeksalî de jiyana xwe dest da. Navê dîzayî û projeyên giring pêk anîbû ku ji wek petrol, teknolojî, awahîsaziya li herêmê ya Herêma Kurdistanê ya Hewlêrê bû. Dîzayî damezraner û xwediyê şîrketan ewlehiyê yê Falcon di hinardetina petrolê de ji bo Îsraîlê rolekî girîng xist. Firotina petrola Kurdistanê ji bo cîhanê û derve li gorî Îranê, Iraq û Tirkiyeyê nîne. Ew naxwazin. Ew dixwazin ji ber ku Îran, Iraq, Tirkiye bi dewleta Federaliya Kurdistanê re bezganiyê û bikin, dixwazin zêdetir qazanc bikin, Kurdistanê û Kurdistanê îstîsmar bikin û dawiyê jî nahêlin Kurdistan bibe xwedî aboriyekî xurt û dewletekî serbixwe. Armanca wan ew e. Ji ber wê yekê di peşbirka xwe ya li ser bazara Kurdistanê û pirsgirêkên mezin navbera wan de çêdibin, dey nakin û naderixin holê. Ji ber dijminatiya Kurdistan. Dewleta Federal ya Kurdistanê bi dehan cureyên kurek û kelûpêlan yanî mal ji Îranê tîne. 180 kelûpelên ku ji Îranê tên ji bo Suleymanî û Helebçê diçe. Sedema çûyîna wan ji herêmê hereman jî ew e ku Suleymaniye û Helebçe herêma Soranê ne. Li vir Yekîtî an em bêjin Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê û Partiya Goran bi hêz in bi dewleta Îran re û xwedî têkiliyên xurt in. Çawa ku Duhok, Zaxo û Hewlêr bi dewleta Tirk re bi warê aborî û siyasî re têkiliyên xurt hene, serema û herêma herêma Soran jî ji Îranê re xwedî herêmên û têkiliyên xurt in. Biborin temaşevanê hêja. Caran dengê min diçe. Lê ew bezirganiya sinûr ya Dewleta Federal ya Kurdistanê bi Tirkiye û Îranê re girêdayîbûna siyasî jî bi xwe re tîne û ew dewletê kolonyalîst gelek caran û bandorê li ser Partiya Demokrata Kurdistan û Yekîtiya û Niştimaniya Kurdistan û Goranê dikin û partiyê dî jî dikin û siyaseta Kurdistanê û dikarin biguherin, diguherin jî. Di encama destwerdana dewleta Îranê de li herêma Soran a Kurdistanê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê û Goran û pkk û Yekîtiya Mîsoger kir û wan teksfîk kir ku dewleta Iraqê re bi kar bikin bi avahiyê bi avahiya parlamentoya xebata parlamentoya Kurdistanê bêbandor bikin û bikirin ji rastî. Ew jî tiştekî pir nebaş e bo herêma Kurdistanê û bo dewê û hikûmeta Kurdistanê. Ew girêdabûna aborî nahêle Kurd bi nava xwe de yekîtiyê pêk bînin. Di wê avahiyê re bi ji ber Kurdistanbûna dewletekî serbixwe tê girtin. Dema ku her du partiyên Kurdistanê bezirganiyê bikin, di wê berjewandiyê Kurdistanê bi ser bezirganiyê re bihêlin. Rast e ku parastina dewleta federal ya Başûra Kurdistanê erka hemû Kurdan e. Em nikarin tiştekê bibêjin. Lê belê mafê hemû Kurdan û Kurdan e ku xeletî û kêrmasiyê û rêberê Kurdistanê nîşan bidin, ew jî mafê wan e. Serokê Odeya Bezirganî û ya Hewbeş a Kurdistan, Iraq, Îranê Sarûş Sazayî dibêje, Lê belê dibêje gelek sermayedarên Herêma Kurdistanê li Îranê û Rojhilata Kurdistanê weberhêdanan dikin. Sermayedarê Herêma Kurdistanê jî ji li bajarê Sînê navendê bezirganiyê dikin. Dewleta Federal ya Kurdistanê salane bi û giha Bihayê yek milyar dolar malzemeyên avahîsaziyê yanî mal avaçêkirinê ji Îranê tîne Herêma Kurdistanê. 32% ji xwarinên bazarên Kurdistanê jî Îranê tên. Li gorî Odeya Hinerdekarên Derveanîn yanî yê derveanîn yanî îxrac ve îthal bêjin a Herêma Kurdistanê derveanîna îthal ji Îranê bi giranî ji xwarin, fêqî û kesk yanî sebze û malzemeyên avahîsaziyê û kelûpelên malê pêk tê. Ji aliyê dîn ve Îran madeyên xam bi taybetî berhemên û petrolê ji Herêma Kurdistanê distîne. Li Dewleta Federe ya Kurdistanê 350 şîrketên û 150 jî kargeh yanî fabrîqeyê Îranê kar dikin. Weke ku em li vir dibînin li herêma Soran a Kurdistanê girêdabûna aborî bi Îranê re heye û girêdaniya me pişkê jî min gotibû ku girêdaniya aborî ya bi welatekê bi girêdabûna siyasî jî tîne. Li ser wê yekê bandora siyasî ya Îranê li ser herêma Soranê heye û bandor dide ku li ser siyaseta Kurdistanê jî. Yanî nîva siyaseta Kurdistanê Îran bandor dide ser. Li ser xeta sînor a bi giştî 1450 kîlometreyî Îranê hem jî bi hikûmeta navendî ya Iraqê re hem jî Dewleta Federal ya Kurdistanê jî heşt deriyê gumrikê hene me û pişkêjê me ew gotibû. Niha ya girîng çi ye bi rastî? Ya girîng ew e ku em ê li ser wê yekê bisekinin ka çiqas hinerdekirin yanî îxracat û dervekirin yanî îthalat li wan deriyên sinoran hene û çiqas ji bo berjewandiya Dewleta Federal ya Kurdistanê têne bikaranîn. Heman bezîrganî ne tenê bi Îranê re bi dewleta Tirk re jî kirin. Em ê berhemekê û din li ser wê jî bisekinin. Ji ber daketina girin a nirxa petrolê ku çavkaniyên dahata Dewleta Federal ya Kurdistanê ye li ser asta cîhanê erîşên rêxistina terorîst a DAIŞ'ê û krîza siyasî, hinardekirina yan îxracata Hewlêrê ji bo welatên cîran kêm bûye, bê guman ew tenê sedemek e. Sedemên din jî yê hinardekirina Kurdistanê hene. Li gorî hejmarên îxracatê yên ku ji aliyên Rêveberiya Hewlêrê ve hatiye dayîn, piştî Tirkiyê îxracata herî mezin a Dewleta Federal ya Kurdistanê Îranê ye. Erzanbûna berhemên ji ber cîranbûna cîranbûna xwe bilindbûna nirxa dolar em bêjin û daketina Herêma Kurdistanê û krîzekê mezin û dest ketiye. Li gorî daneyên hinardekirin yanî îxracatê Îranê di sala 2014 an de 8 milyar dolar îxracat kiriye. Lê hat gotin ku di sala 2017 an de ji ber şerê DAIŞ'ê dagirkirina Kerkûkê paşê deverên dîn û krîzên li Herêma Kurdistanê û petrol nekarî bifirûşe paneberên hatine Kurdistanê ew hejmar daketiye 5 milyar dolaran. Rast e ku sedemên din ên têkçûna aboriya Federal ya Kurdistanê hene, wek mînak, Goran Azad yek ji parlamenterê parlamenterên wê demê yên partiya opozisyona Kurtina opozisyona Herêma Kurdistanê bû, wê demê daxuyanîk da Reuterê û dibêje ku hikûmeta Hikûmet tenê du bijarde hene, yan dê reforman bike yan jî dest karê xwe berde. Belê hikûmeta Kurdistanê di warê reforma aborî û siyasî de pir hêdî dimeşe. Ji ber ku navbera her du partiyan de nakokî hene û nabine hew û reform pir hêdî diçit. Amerîka, Ewropa û nikarin wan bîne cem hew. Ji ber ku navbera her du partiyan nakokî hene ça min gotî. Hikûmet û parlamentoya Kurdistanê bi dehan mehan in kar nakin. Ji ber ku hinek partiyê Kurd û parlamentoyê û hikûmetê hêzê xwe wekişandine. Ew gotinên partiyên dijbere dijberiyê ji aliyê teorîk de rast in. Lê dema ku li em pratîkê wan dinêrin, heta ku ji bo dijminatiya Partiya Demokrata Kurdistanê dew ji serxwebûna Kurdistanê berdidin. Li piştî referanduma serxwebûna Kurdistanê heman opozisyonê digel pkk, Goran, Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê û hindek partiyê din yê piçûk dagirkirina Kerkûkê û navçeyên Kurdistanê yên bi naqûq ên li madeyên 140 ji aliyên Heşdî Şebî û artêşa Iraqê de erê kirin ku bête dagirkirin û hatin dagirkirin jî. Gerdelî hê jî pirsgirêka yekem e, çînekî nû ji dewlemend û ya burjuwazî di Kurd bi balpiştiya ji partiyên siyasî yên serekê û bi rastî û yê Partiya Demokrata Kurdistan û Yekîtiya Niştimaniya Kurdistan derket holê û şêwaza jine yên wê ya geş û sedema nerazîbûna raya giştî û em bijin serokkomarê serokkomarê berê yê Iraqê û Mam Celal Talebanî ku ji wê demê sax bû û pirsgirêkên wê yê tenduristiyê jî hebûn. Hin jî wê demê û serokê dîsa em bêjin yenekê jî bû. Di heman demê de Serokê Federe yê Kurdistanê û Kek Mesûd Barzanî jî Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê bû û Serokê û Federe ya Kurdistanê jî bû. Diviyabû wan her du serokên û garantî bida ku Kurd bibin yek û deriyên Nûr radestî hikûmeta Kurdistanê hatiba kirin. Diviyabû ku her du hêzên pêşmerge bibûya yek. Di heman demê de jî diviyabû di warê aborî û siyasî de di hin reformên girîng bihata kirin. Lê mixabin nehat kirin û îro hikûmeta Kurdistanê rewşekî xirab de dane û hewl dide ku pêkhatina xwe ya federal zindî bihêle. Ewa û tiştekî pir ne baş e bo gelê Kurd bo hikûmeta Kurdistanê. Kurdan bi dîroka xwe de her tim bi destên xwe derfetên mezin ji holê re kirine. Şerê DAIŞ'ê ji bo serxebûna Kurdistanê fersendeyekê mezin bû lê Kurdan ew fersende û nekirin bikar neyandin. Ew fersende û çû. Diviyabû Kurdan bi dijî DAIŞ'ê piştgirî nedaba Heşdî Şebî û artêşa Iraqê. Diviyabû ku nehêlaban dijminê Kurdan Heşdî Şebî bikeve Musulê ji ber ku her du jî dijminên Kurdan bûn. Heşdî Şebî jî DAIŞ jî dijminên Kurdan bûn. Çima rê wekirin wekî biçin Musulê bigirin bibine belayê serê Kurdan. Bila û serê xwe serê hew xwaribana bi Kurdan çi? Yê ku Iraqê di bin erîşê Amerîkayê hat werankirin, wejandin Kurdan bû. Kurd piştê hinga Iraq dîsa rakirin ser pêya. Ji ber ku rêveberiyê û rêveberiya Sadam ku dijminên Kurdan ên Sûnî bûn. Li şûna wan dijminên wan ên nû ê şîî hatin bicihkirin. Kurdan jî alîkariya wan kirin. Bi dawiyê Serokkomarê Serokkomarê Iraqê ji Kurdan re dem û dana Kurdan û Kurdan dest xistin bi ji ji şîî hêztir bûn. Ji be ji bo ku qada dîplomatîk û siyaseteke rast were weşandin, divê berjewendiyên netewiyê li pêş bin. Pêşî Kurd û Kurdistan. Lê ew bi rastî nehate kirin. Bi dawiyê de em dikarin wisa bibêjin, wisa bêjin. Rewşenbîr û welatparêzên Kurd ên ku piştgirî piştgiriya Başûra Kurdistanê ya ji herî nêzî serxebûnê ye jî divê polîtîkayên xelet ê Dewleta Federal ya Kurdistanê jî bên rexnekirin. Di dîroka civakan de hema bêje hemû dewletên mîllî avabûna an feodal, arîsroktat, arîstokrat, burjuwaziya netewî yê welêt an jî çînên xwedan sermaye ên ku xwediyên bazara welat bûn an jî berendam bûn bi rê diçûn. Ji ber ku Her tiştê damezrandina dewletekê bi zindîkirinê wê dewletê bersîva netewî jî, daxwaza netewî jî, pêwîstiyeke jî berjewendiyên netewî li pêş de bin. Berjewendiyên netewî her dem di pêş de bin. Divê dewleta federal ya Kurdistanê jî wisa be. Em pîşkê Kurd bin, paşê misilman bin. Divê em pişkê Kurd bin, paşê sosyalîst bin. Divê em pişkê Kurd bin, paşê alîkariyê Iraqan ew ê dî bikin. Dewleta me tune em çima alîkariyê Iraqan, alîkariyê Tirkan, çepê Tirkan dikin. Ewa karasetekê mezin e bo me. Aboriya me tiştekê me namîne. Divê gelê Kurd, partiyên Kurd di wê mijarê de rexneyên xwe wekirî bin. Ne dijminatî bin. Kesên ku xeletiyan dikin divê bê rexnekirin ji ji rêça rast bê girtin. Heke rexne nebe rêça rast nayê girtin. Li li de li dema em wan rexne dikin, hindek Kurd rexne dikin ya û bi rastî û wek dijminan dibînin. Ew tiştekî ne baş e. Hewceyiya Kurdan ji bo dewletekê netewî bê girtin û rexne jî divê hebin. Divê ew xal ji ber çawan bê girtin û rexne bê kirin. Belê dewleta federal ya Kurdistanê û nêzîkê dewletbûnê ye û ser serê me ser çavê me ye û divê em alikariya heme bidin wan. Çi alikarî hebe em bidin wan. Dê divê rexna xwe em jî bikin, ew rexna me jî wek dijminatiyê û nebînin. Rexnetî tiştê baş in. Rexnetî mû rastiyê dibînitin. Rexnetî mû derêxiste rastiyê. Belê temaşevanê hêja û em hatin û daviya û beşa çarem ya bernameya xwe bi bernameya me de ez ê bernameya de ez ê behsê dîsa ser turîzm, çandînî, neft, perwerde, hinardekirin, derveanîn yan îthalat, em bêjin sebze, fêqî û fêqiyên sîtrûz û Kurdistanê tên çandin û dewlemendiya Kurdistanê û bezirganiya navbera her çar parçeyê Kurdistanê û ez ê bisekinim. Temaşevanê hêja û bernameya me li ser dîroka bezirganiya Kurdistanê û ji bandora we li ser siyasetê beşa çarem li vir qediya. Ez ê bi demekê nêzîk de bernameyekê û beşa pêncem ji we re pêşkêş bikim. Zor spas ji bo guhdariya we. Bi daw xweşiyê de bimînin û bi xatirê we.